Li sinorê qeza Amêdiyê du nexweşxane û 27 bingehên tenduristî bo zêdetir ji 100,000 hawlatiyan hatine danan. Di van nexweşxane û bingehan de 24 nûjdar lê hatine danan ku li dîf rêja akincên deverê wek pêtivî nûjdar lê nînin. Ji ber hindê hawlatiyên deverê dixwazin rêja nûjdaran bihêt zêdekirin da ku bi astê pêtivî xizmeta nexweşan bihêt kirin. Daxwaz ji hikûmetê dikin bo me nûjdarê taybetmend Amêdiyê zêde kin. Amêdiye qeza ye û dewrûberê Amêdiye hemî têne Amêdiyê nexweşxane û gelek cara diçîn siraya û xebsaya û siraya yanî mirov nizan ka çi biketin. Gelek cara em çîne Duhokê yanî nûjdarê taybetmend me nînin. Rastî xeste kuştî Amêdiyê yanî ev ev dew ev dewrûbera hemiyê ser wê xestê rastî kêm kêm dixtûro gelek gelek dixtûrên me dikêm xasan fehsêt kisûro yê dilî yê serî yanî gelek car îhtimal em saetekê sirê gîrin di fehseka eydê ken ya îşayê gelek gelek dikêm em dixwazin hikûmetê bikin me dixtûrê zêde kin. Rêveberê Saxlemiya Amêdiyê jî diyar diket ku pêtivî 116 nûjdarên dî hene ta bişên xizmeta kertê tenduristî li vê deverê bikin. Dûdê 100,000 nüfusa li qeza Amêdiyê bi temamî dijîtin. Li dîf standardê alemî em pêtivî 14 doktorayne bo her 10,000 nefera. Yani em şên bêjin em muhtacî 140 nûjdarayne. Lê ew tenê li berdest û nûket karî da bi rastî 24 in. Yani neqsa me an kêmasî teqrîben hudûdê 116 nûjdar e temî buara da taban. Ev ew diketin ku zextekê mezin ser nûjdarê me peyda bîtin. Ji ber kêmiya nûjdaran li nexweşxane û bingehên tenduristî li vê qezayê rojane hawlatiyên vê deverê tûşî çendîn arîşeyan dibin û bi neçarî ve seredana parêzgeha Duhokê dikin û ev e jî dibîte asteng bû hawlatiyan. Dildar Arif Kurdisat News, Amêdiyê.